Dema we xweş be guhdarên hêja û delal, guhdarên ezîz. Em carek din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina me yê îro jî em pê daketine nava gel dibêje, Yên ku stiriya biçîne wê stiriya biçine jî yan jî berev jî bike. Niha em ê ji welatiyê xwe bipirsin ka bê çi wateyê didin vê gotinê. Merheba. Ehla wsehla ser çava û ser xêrê hatin. Çawa yî çi halê te yî? Wella bi hûn sax bin em jî baş in. Qewet bi ji te qewet be tu çi karî dikî? Wella ez karê dûzanan dikim tiştêkî çênabe ê kem bi wan ez ji wan tê kar dikim. Ez îşê milet dimeşînim. Ê baş e Xwedê qewetê bide te saeta te xweş be. Sema destpêkê em te nas bikin ji bo guhdar jî te nas bikin. Ez Hesen Şerîf Şêxo me. Ez ji Dirbêsiyê me. Destpêka Dirbêsiyê me ava kirî. Te nas kir em miletê Dirbêsiyê ne û em Kurd in. Serçava birayê Hesen. Birayê Hesen karê we çilo dimeşi baş e, hereke çiloyê baş e? Walla bi Xwedê hereka kar kêm e. Bes îdare ye yanî wext werê dixwaze. Em li gorî wextê kar dikin. Ama em îdara xwe pê dikin jî baş û em li ber divê deriyê xwe dişixulin. Ne her royî kar. Baş Xwedê qewetê bid we. Birayê Hesen em hatine cem te niha gotinek me pêşiya heye. Gotina me jî gotinekî kevnar e dibêje Yên ku striya biçîne wê striya biçine jî yan jî beref jî bike. Ev çi mana vê gotinê? Dibê êg meselen karê xerab bike wê xerabî bê pêşiya wî. Wer tê gotin ne wayî tu karê baş bike wê başî bê pêşiya te. Ma wexta me re çiqasî baş be ev milet giş me re hez dikin ne wayî ma. Pêşiya werê gotî yanî gotî wexta ke tu di nav milet de tu bi exlaq bi û tu bi keramet bi Taban wê ev milet giş te hez bike. Wexta ku tu ne baş bû wê milet gişê dûrî te bireve. Wexta ku xerabî tê pêşiya me re jî wek em bibêjin meselen milet tu ji te hez nakin. Erê ma çawa ma? Xerabiyê bike wê xerabî bike. Erê wê xerabî pêşiya wî taban ma ana wexta tu bi yekî re tu karê ne baş bike û bi didar û bi siyar tune wê navê te derke milet wê dûrî te bireve. Gelekî spas, saeta te xweş bê. Spasiya we jî dikin û tena qenata we jî û we ev derfet da me tenas kir ku em pê rabûn tenas kir. Saeta te xweş mala te ava. Merheba. Serçava ehla wsehla. Tu çawa yî, çi halê te yî? Sax bi rehmet dê bavê te be hûn sax bin. Sax bi çala daymen baş be. Destpêkê em te nas bikin, guhdar te nas bikin. Navê min Silêman Metînî Ebû Rodî. Ser çava bavê Rodî. Çawa yî rewşa te çilo yî bavê Rodî? Siheta te? Baş baş elhamdulillah baş. Baş înşallah daymen baş be. Bavê Rodî niha em hatinî cem te gotinek me yî pêşiya heye. Ser çava ehla wsehla. Gotina me jî dibêje yên ku striya biçîne Wê striya biçine jî, yanî wê berhev jî bike. Ev çi mana vê gotinê, çi qesd ji vê gotinayê? Ev gotin yanî ji berê digotin dibê tu çi biçine tê wî tu çi biçîne tê wî biçine. Yanî gelek şax jê tê berdan. Mesela ana tu zeytûnkê dara zeytûnkê tê hewşa xwe tê zeytûna jê razî. Tu genim biçine biçîne tê wî biçine. Tu bi heval kîr bigere mesela yanî qisûrê nener hevalê te çi riyê de be te jî bû wek wî derkeve. Tu ne wek wî tu nikar pê re meşe. Yanî ev gotin ji berê de heye tu çi karî bike tê wî rajeyî. Tu xerabiyekê bike Tu çi bike tu çi bike yanî tu çi karî bike tu çi biçîne tu çi yanî tu çi sinetî bike tu ana her ber desteyekî bişixule tê wek wî bielime. Belê rast e. Ev ev gotin yanî wata wê Wilo me fêm kirî. Belê rast e gotina te rast e. Gelekî spas ya bo em spasiya te dikin. Saeta te xweş. Û ser çava hatin ehle we sehlen em ji bo kêfxweş bûn. Sax be em jî kêfxweş dibin. Saet xweş. Ehle we sehlen ser çava. Merheba. Ser çava ehle we sehlen. Tu çawa yî çi halê te yî? Bê elhemdulillah sax bin. Em karin te nas bikin. Walla navê min Dilşa ye. Dilşa ser çava. Çawa yî xwişka Dilşa tu baş î çawa? Elhamdulillah sax im elhamdulillah. Hûn çawa ne? Walla em baş in. Hêvî dikin hûn jî baş bin. Ji xwe niha em hatine gotinek me pêşiya heye. Gotina me jî dibêje yên ku striya biçîne wê striya biçine jî yanî wê berev jî bike. Ev çi mana vê gotinê? Ê maniya vê gotinê dibe yanî ê iştixaliyê ê berê ne yanî dibe yanî tu çi erê tu çi yanî têxi yanî beroşê dê tê wî derxîne yanî ev jî wilo yanî maniya wê. Ewlî yanî ev wilo dibêjin. Tu çi biçînî tê çi derxînî yanî tê wî derxînî yanî. Yani ser karê me re dimîne mesela. Yanî mesela wek dibêjin di civakê de yek başiyê bike pêşerojê wê başî bê pêşiya wî, bêjin yek xerabiyekê bike wê xerabî bê pêşiya wî. Ji xwe wek dibêjin yanî ne maqûl tiştekî têx erdê tiştekî di derkeve yanî ne. Wilo wilo. Erê taban tu li civatkê rûnê tu yanî çî biştexilê yanî wê Wê başî qala te bikin. Erê û yekî yanî ne baş bi xirabî qala wî dikin. Emelê mero tê pêşiya mero e doyê rast. Gelekî spas saeta te xweş mala te ava. Te xweştir ya ehlê û sehlê ser çavan. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bo gotina îro pê daketibû nava gel, gotina me jî dibêje, Yên ku striya biçîne wê striya biçine jî yan jî berev jî bike. Bê guman yanî her însan, her mirov ew mesûlê karê xwe yê. Tu çi karî bike tê rahije mesûlî yan jî tê rahije biryardariya wî karê xwe. Tu îro çi karî bike yan jî çi gotinê bike, Tê netîca wê rahjê. Ji ber ku îro tu li erdê tu çi têx erdê dê wê ew derkeve. Tu genim biçîne wê genim derkeve. Tu ceh biçîne wê ceh derkeve. Tu îro ro di civakê de karekî baş bike wê başî li te vegere. Tu karekî xerab bike wê xerabî li te vegere. Dîrok jî dinivîsîne. Rast e her mirovek, her însanek demekê di vê jiyanê de jiyan dike, di vê dinyayê de, di vê cîhanê de jiyan dike. Lê em bibêjin emelî wî, kar û xebatî wî, berhemên wî dimîne. Gelo ew kar, ew xebat, ew berhem baş be, dîrok wê binivîsîne û ew berhem ne baş be jî wê dîrok binivîsîne. Tiştek nayê wendakirin di dîrokê de, di rûpelên dîrokê de. Ev bû gotina me guhdarê me, li benda me bin hetanî xelekekî nû, him jî gotinekî nû. Hetanî wê demê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.